Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê ku li pey rêça wan bimeşin heya roja qiyametê. Heştê meha Mijdarê ji sala 2016 a Roja sêşembê piştî nimêja eşyayê li gundê Qerepêçê. Em vê dersa he dixwînin ji sûretê Kehf ayeta 46 a hetanî 53 a înşallah em ê bixwînin. Dersa îro jî ev ayet eleqeyê bi ayeta beriya xwe ve ayeta 46 a û ayeta 45 a ku şevê dî me xwend Eleqeyê bi heve ne. Ayeta derbasbûyî digot çi? Mesela heyata dinyayê. Xwedê Teala li wê dirê heyata dinyayê, jiyana dinyayê şibahan de bi çi? Şibahan got weka geya, şînayî. Geyakekî got biharî de şîn didê. Piştî çend meha ew geya hişk dibe, dirizê û li ber bayê diçe. Ha bê çawa ew şînayiya biharê, ew keskayî, ew şînayî dewam nake, zû diçe. Ev heyata dinyayê jî wilo ye, yanî bê pê nexapin. Ev heyata dinyayê jî wê rojekê ji destê we here, wê rojekê xilas bibe. Heta hetayê wilo namêne. Yanî heger 60 sal, heger 50 sal, heger 70 sal, bila zehf zehf bila 100 sal bê. Dewam nake. Êdî ev ayeta îro jî eleqeyê bi wê ve ya dibê el mal û wel benûn mal û zaro. Evana zînetul heyat dunya xweşkatiya heyata dunyayê ne. Yanî jiyana vê dinyayê bi çi xeml û xweşkatiyê distênî? Bi mal, bi zarwa. Evaneyê dinyayê ne. Yanî mal û zaro, mal û zaro ne dewamî ne. Her tim ji we re namêne. Ev ji bo vî çend rojê heyata dinyayê ne. Hêviyê xwe zehf bi va ve girê nedin. Yanî meyla xwe zêde nedine ser malê xwe û ser zarwê xwe, wê mal û zar û wê ji destê we herin. Naxwe wel baqiyatu salîhat ewan tiştê emelê salihê ku wê baqî bimênin û wê ebedî ji we re di cennetê de bimênin, evana xeyrûn, çêtir in inda rabbîka, li cem Rabbê te daha çêtir e sewab in, sewaba wê. Daha çêtir e. Wa xeyrun emelen û çêtir e ku em hêviya xwe bi wa ve girê bidin. Yanî bila hêviya we li ser emelê salih wa tiştê ku wê ebedî ji we re bimênin, wî emelê salihê ku hûn ê bikin. Hêviya xwe, meyla xwe zêde nedine ser malê mal û zaro. Lewra mal û zaro Ew ê rojekê ji destê we herin û wê ji we biqerin. Yanî wê ji destê we çin. Lê belê heger emelekî salih we ji bo Xwedê kiribê, tiştekî got di bin riza Xwedê û pêxember de we kiribê, he ew ê ji we re bimênê. Û ji xwe sewaba wa jî çêtir e li ba Xwedê û hêviya wê jî bêhtir e ku em ji xwe re hêviya xwe em lê bikin. Û ya Muhammed ji wan re behsa vê rojê jî bike. Ve yewme nuseyyirul cîbale. Behsa wê rojê bike ku em ê çiya ji ciyê wan rakin. Em ê çiyaya bimeşênin. Em ê van çiyayê ku ane li dinyayê hene li ser wê erdê ne em ê wa çiya ji ciyê wan rabikin. Û we terel erza barîzeten. Tê mêzênê ku erd rast bûye. Ti tişt ser wê erdê nemaye. Yanî wek meydaneke rast, wek balefîrgehekê. Bê çawa balefîrgeh rast a yanî hewalanî. Ev dinya jî çiya li ser namênin, gir li ser namênin, niwal tê de namênin, dar û ber û kevir û bê çine li ser namênin, wê dinya rast bibe. Haydî ya Muhammed ji wa re behsa wê rojê bike ku em ê çiya ji ciyê wan rakin û tê mêzênê ku erd li ber çava ti tişt ser wê erdê nîne û erdeke wilo rip û rast e. Wa heşernahum em ê hemiya kom bikin. Ev însanê ku mirin em ê wa careke dî sax bikin hemiya em ê kom bikin. Û felem nugadir minhum eheden em kesî terk nakin. Yanî yek jî ji ber me nafilitê. Ti însanek jî ji ber me nafilitê, em ê hemiya bênin meydana mehşerê, li wê meydanê em ê kom bikin. Fêm bû? Felem nugadir minhum eheden em kesî ji wa nahêlin. Yanî kes ji ber me nafilitê. Wê hemî wene huzûra me. Ve urizû ala rabbike seffen evan însana hemî yê wene huzûra Reb, Rebbê te û sef bi sef. Wilo bûne rêz. Her ummetek sefek e. Her ummetek ji van ummetê derbasbûyî wê bibe sefek di huzûra Xwedê de û wê Xwedê ji wan re bêje, Leqed ci'tumûna vayê hûn hatine cem me Hûn dîsa hatine ber destê me, hûn hatine huzûra me, kema xeleqnakum, bê çawa me we xuliqandibû ewwele merretin cara ewil. Yanî ewila ewil ku me we anî dinyayê, hûn e çawa bûn? Em ê eynî dîsa li ser wî halî wê ênne huzûra xwe. Vêga wextê ku em însan em hatine dinyayê, vêga ne mal hebû ne zarok hebû ne no. Em bi çi awayî em hatine dinyayê û cil jî li ser me nebûn, ne wilo? Pêxwas bûn, em e bê cil bûn, tazî bûn. Ha Xwe Teala dibê hûn çawa roja ewil me we xuliqandibû, me we çêkiribû, me we anî dinyayê, roja qiyametê ku me we sax kir, me we anî meydana mehşerê jî bi wî hawayî em ê we bênin. Ne malê we heye, ne zaro bi we re hene. Her kes bi serê xwe û ne cil li ser hene. Pêxwas, bêcil, tazî ew ê werne meydana mehşerê. Yanî êdî hûn çima yanî hûn pişta xwe bi mal û milkê xwe hûn germ dikin? Tu dibê wela malê min hilqasa, serweta min hilqasa, meqamê min, rutba min. Wilo forsa xwe hûn pê dikin. Hûn ê werin, hûn ê bi tenê werin. Bê çawa roja ku hûn ji diya xwe hatine dinyayê ti tişt li ser we tune bû, gava hûn hatine meydana mehşerê huzûra me jî hûn ê wilo bin. Fehmû? Lazım da dest Hamza çedir ama. İkide bir bir bağlantı var. Ha. Zayıf. Heşt ya. Hedîsek heye Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje hûn ê hemî werine meydana mehşerê û çawa bû? Pêxwas û bê cil tazî weke roha ewil ku hûn ji diya xwe hatine dinyayê hûn ê bi wî şiklî hûn ê werine meydana mehşerê. Êdî diya me Ayşe dibê ya Resûlallah ma zilam û pîrek di wê rojê de û bê cil ew ê hemî di nav hev de di wê meydana mehşerê de li hev kom bibin ma wê çawa bê? Pêxember aleyhisselam dibe ya Aîşa ma di wê rojê de her kes di kul û derdê xwe de di tirsa xwe de ya ka ez ê herme cennetê ez ê herme cehenemê ma wê rojê kî heya kê zilam û pîreka jev heya ma ew roj roya ku êdî zilam li pîrekê mêzênê pîrek li zilam mêzênê ji xwe heya wa ji wanîna wilo çavê wa zot a wilo li hewa ya a li benda kaxizê xwe ne ka Deftera wan wê kevê destê rastê de, deftera emelê wan wê kevê destê çepê de. Ew wê rojê ne roja ku li hem mêzên yanî. Te dît ana di belayê dinyayê de jî golo belake giran. Mesela bila li deverekê agirek biqewimê. Û miho di her kes di heyra xwe de wîn wîn xwe ji wî agirî xilas bike. Di wê rojê de çi tê bîra kê? Tê de û heya kesî ji kesî nîne. Wa wuzi'el kîtab û wê kîtaba emelê wan wê were danîn. Deftera emelê wan wê were danîn. Wuzi'el kîtabu Her kesekî kîtaba wî ê bawermenda ê muslimana wê bikeve destê rastê de û ê kafira jî wê kîtaba wa têkeve destê wa yî çepê de. Êdî fetarel mucrimîna ya Muhammed xwezî wê kêlîkê te bidîtana, di wê kêlîkê de însanê kafir muşfiqîna, ditirsin mîmma fîhî ji wî tiştê ku di deftera wa de ye, di kîtaba wa de ye. Jê ditirsin. Zanin ku guneh kirina. Gunehê wan hemî tê de qeydkirî ne. Mucrim naxwazin di kîtaba xwe mêzênin. Ve yeqûlûne avan însanê kafir wê bêjin, Ya weyletena! Hey xwelî li serê me bû. Hey weyl ji me re bê. Yanî mala me çû hilakê, mala me çû mîratê. Malî hazel kîtabî, ev çi qewmî ye bi vê kîtabê, bi vê deftera me, la yugadîru sexîreten wela kebîreten îlla ehsaha, yek guneh nê mezin nê piçûk nehiştiye hemî qeyd kirina. Yanî vê kîtabê ne gunehekî mezin û ne yekî piçûk yek jî bernedaye hemî qeyd kirina. Wilo dimê ne ecêmayî. Ya çawa çêbûye û vê kîtabê yek gunehê me bernedaye hemî qeyd kirine çi piçûk çi mezin hûr û gir hemî qeyd kirine. Evan kafira wextê ku bi çav deftera xwe ketin ji xwe ditirsin newêrin bixwênin ya dibê ev çi bûye ya. Ev vê kîtabê ne hûrek ne girek nehiştiye hemî qeyd kirine. Û we wecedû dibînin ma emîlû hazîren emelê ku li dinyayê kirin hemiya dimêzên ku hazir di wê kîtabê de di wê defterê de hatiye qeydkirin hatine nivîsandin. Û we la yazlîmu rabbuke eheden Rabbê te jî zulmên ti kesî nake. Yanî çawa? Gunehekî ku nekiribê xwe Teala wî ceza nake. Yan mislimanekî ku xêrek kiribê xêra wî, sewaba wî beredayî naşewtênê. Yanî wî xwe Teala ne zulmên kafira dike. Yanî çawa zulmên kafira nake? Yanî guneh ne zêde ser wan nanivîsênê. Yanî gunehekî ku nekiribê Xwedê nake stûwa de. Yan jî yekî misliman xêreke ku kiribê wê xêra wî bêheq nahêlê, sewaba wî, cezayê wî, mukafata wî didiyê de. Xwe Teala zulmê li kesî nake. Bê kê li vê dinyayê çi çandinî kiribê ew ê roja qiyametê yê bidirwê. Ew ê biçinê. Te çi çinîbê, te çi çandibê tê wî biçinê. Tê wî biçinê ji xwe. Yanî ev dinya erda axiretê ye. Tu dî ku erdê te hebê, ersek eraziyekî te hebê, te îsal te kire kizin, te kire şolik, te kire cem, te kire nîsk, te kire nehk, te çi çandibê tê wî bidirwê, tê wî biçinê newno. A li dinya jî wilo ye. Te li dinyayê te çi çandibê, te emelê qenc te kiribê, te li axiretê tê mukafata wê tê cennetê ji xwe re qezenc bikê. Te guneh kiribin roja qiyametê tê cezayê wê tê cehenemê tê ji xwe re qezenc bikê. Fêm bû? Û ya Muhammed vê jî ji wan re bêje. Vê meseleyê jî ji wan re bêje. Ve îz qulne lil melaîketî wê dema wî wextê ku me ji melaîketa re gotibû uscudû lî Adem ji Adem re herin secdê. Yanî hurmet jê re nîşan bidin. Jê re hene secdê. Rabû li ser vê emrê me fesecedû îlla îblîsa. Melayket hemî ji Adem re hurmet kirin nîş hurmeta xwe dane nîşandan lê îlla îblîs ji îblîs pê va. Kane mînel cinnî ev îblîs jî ji sinifê cinna bû. Ew jî cin bû yanî. Fefeseqa an emrî Rabbihî Şeytan ji emrê Rabbê xwe derket. Biya Rabbê xwe nekir. Fefeseqa an emrî Rabbihî Bêemriya Rabbê xwe kir. Îtaiya Xwedê nekir. Êdî Xwedê ji me re dibêje, Efetettexîzûnehu we zurrîyetuhu ewlîyaa min dûnî, Çawa hûn wî û zurîyeta wî, hevalbendê wî, hûn ji xwe re dikine dost û heval û serok min dûnî ji xeynî min? Yanî hûn diçin îtaiya şeytan dikin û hûn îtaiya hevalê şeytan û zurîyeta şeytan û hevalbendê wî hûn dikin û hûn îtaiya min nakin. Ma ne tiştekî ecêb a. Min emrê wî, ez Rebbê wî me, min wî xuliqandiye û min ji yê re gotibû, min ji hemiya re got henî ji Adem re secde bibin, hurmet nîşan bidin. Secde ji Xwedê tenê re tê kirin. Meqsed ji secdê Dibê yanî hurmet. Înternete zeîf e rezalet e gorintî zehf nîne hinekî dengê xwe bikin. Ha. Ena xwe xwe nêzîk bike bila dengê me baş here. Înternet zeîf nîne. Efetettexîzûnehu we zurrîyetuhu ewlîyaa Hûn çawa şeytan û zurîyeta şeytan hûn ji xwe re dikine dost û heval û serok min dûnî ji xeynî min yanî hûn îtaiya wan dikin û hûn îtaiya min nakin û wehum lekum edûwun û hal û hal ev şeytan jî neyarê we ye. Yanî şeytan neyarê we ye û hûn radibin îtaiya min nakin hûn îtaiya wî dikin. Ma ne tiştekî ecêb e, ne tiştekî xerîb e. Ey di ayeteke dî de dibêje çi? Inne şeytane lekum edûwun Divê muheqeq şeytan neyarê we ye fettexîzûhu edûwen hûn jî wî ji xwe re bikine neyar. Yokî ku ew neyarê we ye ew neyartiyê bo re dike hûn jî neyartiyê pê re bikin. Fam bû? Ew neyarekî mo hebe. Em ho neyartiyê pê re nake. Kî ku ew neyartiyê bi te re dike, ê tu jî te neyartiyê pê re bike. Çima em neyarê xwe yî dinyayî em her tim wan li ber çavê xwe tên û em barê neyartiyê dikin û neyarê me yî dinyewî ma kî ne ew jî birayê me yî misliman in, ser tiştekî pûçik em ji hev adiz bûne û em neyartiya hevdu dikin û heta hetayê em xirûcirê û eks û înadê û miqersiyê em hevdu re dikin. Ya xwe Teala dibê neyarê we yî mezin Neyarê we ya mezin şeytan e. Wî ji xwe re bikine neyar. Neyartiyê bi şeytan re bikin. Bi'se lizzalimîne bedelen. Ev guhertina zalime çi guhertineke pîs a. Yanî dev ji îtaî ya Xuda qeriyane û îtaîyê ji şeytan re dikin. Yanî bedel, bedêl kirine. Yanî heqa ku ji Xwedê re îtaî kiribana, dev ji îtaîya Xweda qeriyana, di bedêla wê de îtaîya şeytan dikin. Ev ya çi? Yanî bedêleke pîs e yanî. Berdêliyeke pîs e ev ya. Yanî çima îtaîya şeytan û hevalê wî nekin? Hûn wî ji xwe re dikine dost û heval û hûn dev ji min diqerin. Xwe Teala dibê, Ma eşhedtuhum xelqes semawati wel erz. Ma min evan kafira, evan Nemrûda, evan Fîrewna, evan taxûta, evan însanê ji rê derketî muwa hazir nekiriye. Xelqes semawati wel erz. Di çêkirina erd û asîmana de bi min re ne hazir bûn. Muwa hazirî vir nekiribû. Wela xelqa enfusîm û wextê ku min wan jî çêkir a li wir na hazir bûn. Wextê ku min wan çêkir hineka çêkirine hineka nedît. Yanî avana di çêkirina erd û asîmana de avan şeytana ne şirîkê min bûn. Wextê ku min erd û asîman çêkir yan wextê ku min wan çêkir avana ne şirîkê min bûn. Ê piştî ku ne şirîkê min bûn Di çêkirina erd û asîmana de ti alîkarî bi min re nekirina, min bi tenê îhtîyaciya min bi alîkariya kesî tune ya. Min bi tenê erd û asîman çêkiriniya û tiştên navbera erd û asîmana de kesî bi min re alîkarî nekiriye û ji xwe îhtîyaciya min jî pê tune ya. Ê na xwe çima hûn ji wa re îbadet dikin, îtaiya wa dikin û hûn îtaiya min nakin? Wa ma kuntu muttexîzel muzillîne azuda. Ez însanê jirêderketî van şeytana, van taxût û firewn û nemrûda ez ji xwe re nakime alîkar. Ne alîkarê min û tiştekî ne. Piştî ku di çêkirina erd û asîmana de ne alîkarê min in, ê nava di îtaiyê de jî wan nekine şirîkê min. Wextê ku erd û asîman min çêkirin avana şirîkê min bûn. Wan jî arî min çêkir? Na, min bi tenê çêkir. Ê naxwe wextê îtaiyê de jî ji min tenê re îtaiyê bikin. Wan nekine şirîkê min. Yanî Xwe Teala şirîka qebûl nake. Tamam. Û dîsa ya Muhammed ji wan re behsa vê rojê jî bike. Ve yewme wê roja yeqûlu Xwedê Teala dibêjê Ji wan kafiran re dibê çi? Nadû şurekaiye. Ka gazî wan şirîkê min bikin. Ew ê ku we ji min re dikin ne şirîk, we ji xeynî min we xudan nedî ji xwe re çêdikirin, we reb nedî ji xwe re çêdikirin. De ka bakine we bila werin bi hawara we ve, bila werin feydekê li we bikin, bila werin we ji vî ezabê xilas bikin. Xwedana wilo ji wan re dibêje, ji van kafiran re dibêje, ê dibê de bakine wan serokê xwe, bakine wan taxûta, bakine wan îlahê xwe, bakine wan pût û senemê xwe. Êdî heger kevir bin, heger însan bin. Yanî însan carna însan ne weke xwe ji xwe re dikine Reb, îtaiya wa dikin. Ne wilo weke Nemrûd, Fîrewn, taxût. Serokê kafira ku ji xwe re çêdikin yan jî pût û senema ji xwe re dikine îlah û Reb. Ê xwe talet bê deka gazî wan şirîkê min bikin, ew ê ku we ji min re kiribûne şirîk, gazî wa bikin, ellezîne zeemtum ewanê ku we we îftîra û bêbextî we dikir li min, we wa dikire şirîkê min, we ji ber xwe digotin. Ê fedeew êdî Xwedê talet bê de gazî wan şirîka bikin. Fedeewhum radibin gazî wa dikin bê wene bi hawara me ve. Divê me dinyayê de me ji we re îbadet dikir. Ji van Nemrûd û Firewnê xwe re dibêjin, Yaw di dinyayê de me bi ya qanûnê we dikir. We çi qanûn çêkiribûn, we çi yasa çêkiribûn? Me em qanûnê we me pêk tanîn. Em di riya qanûnê we de bûn. Me emel bi qanûnê we dikir. We çi qanûn ji me re derxistana? Me bi ya wan qanûna dikir, ê dena xwe werin me ji vî ezabê xilas bikin. Îdî felem yestecîbû lehum gazî wan dikin, lê belê evan taxût û Firewn û Nemrûda cewaba wan nadin. Ma nikarin bi kêrî xwe werin, nikarin menfîetekê li xwe bikin, îdî wê çawa li wayê dî bikin? Wecealna beynehuma mewbîqen di navbera van kafira û serokê wan de Me niwaleke ji agirê cehenemê, niwalek ji niwala cehenemê, di navbera wan de niwaleke cehenemê heye. Hemî tê de diçine hilakê. Wa ra'el mucrimûne nar Avanê kafir, avanê gunehkar bi çav agir dikevin. Agir dibînin, fezannû ba yeqîn dikin ku ennehum muwaqi'ûha ay di hingî zanin, yeqîn dikin, bawer dikin ku wê têkevine cehenemê. Wê têkevine agir. Welem yecidû anha mesrîfen. Û ti xilasiyekê ji wî agirî nabînin. Yanî got bê wele wê ji wî agirî xilas bibin, karibin jê derkevin, derketin jê tune, xilasî ji wî agirî tune. Welem yecidû nabînin anha ji wî agirî mesrîfen derketinê. Nikarin jê derkevin, nikarin ser xwe bidin alîkî, nikarin berê xwe jê biguherînin. Xilasiya wan ji wî agirî tune ye. Ev çû. Bes e. Ka ya kurmancî hûn ê bixwînin yan ez bixwînim? Kî ji wê bixwîne ya kurmancî? Ka bila feqa Furqan ji me re bixwîne. Ka yekê bidine dest min. Mal û zarok xemla jiyana cîhanê, cîhanê ne. Kar û kiryarên qenc jî li cem Xwedayê te bi xêrtir û bi hêvîtir in. Wê roja ku em çiyan bimeşînin û tê bibînî ku erd û çole, çolek, Ku erd bû çoleka. Erd bû çoleka vipî vala. Bê dar û ber, bê çiya û behr. Û em wan tevekî bawermend û kafiran li hev bicivînin û em yekî jî wan bernadin. Û em yekî ji wan bernadin. Yekî ji wan bernedin. Yanî kes ji ber me nafilitê. Erê. Hemû bi hev re sef bi sef ji Xwedayê ji Xwedayê te re hatine rapêşkirin. Rapêşkirin yanî hatine ber çav. Hatine huzûra wî. Sond be ka çawa me cara pêşîn ra tazî pêxwas bê mal û zarok hûn afirandibûn, her wisa careka din hûn ê bêne bêne ber destên me. Lê we hizir dikir ku em ê ji we re cîvanekî saxkirina piştî mirinê daneyînin. We wilo we zan dikir we digot piştî mirinê civaneke zemanekî rojeke ku em ê soz bidin em ê we bicivên huzûra xwe we bawer nedikir. We qet hêviya wilo nedikir. Tamam dibê çi nexwe? Hemû bi hev re sed bi sed ji Xwedayê te re hatine rapêşkirin yanî têne hazirkirin. Son dibê Ka çawa me cara pêşîn, tazî, pêxwas, bê mal û zarok hûn afirandibin, yanî me we çê kiribê roj cara ewil me we çilo çê kiribû, tazî bûn, pêxwas bûn, bê mal bûn, bê zarok bûn, her wisa careke din hûn ê bêne ber destê me. Yanî wextê ku em çûne ber destê Xwedê, dîsa ne mal destê me de heye, ne zarok destê me de hene, ne cilek li ser me heye, pêxwas, bê cil em ê hene huzûra Xwe Teala. Lê we hizir dikir ku em ê ji we re civanekî yanî civan yanî wextê civînê yanî saxkirina piştî mirinê daneynin. Kî dî bixwînê? Lê nivîs deftera kar û kiryarên mirovan hatiye danîn. Vêca wê rojê tu gunehkaran dibînî ku ew ji ya tê de hatiye nivîsin bitirsin û dibêjin, Wax li halê me bê! Ev çi kitêb e? Çiqas gunehek hebe çi piçûk çi mezin bernedaya. Her ew tê de nivîsiya û her çiqas tiştên li dinyayê kirin dîtin ku di kitêbê de nivîsandiya. Xwedayê te qet li tu kesî neheqiyê nake. Dema me ji firîşteyan re got, ji Adem re ji bo rêzgirtinê yan ji bo hurmetê herin sicûdê, vêca ew jî jê re çûne sicûdê, ji bilî Îblîs ew neçû sicûdê. Ew ji cinan bû, vêca ew ji fermana Xwedayê xwe derket. Gelî mirovan, erê, ma hûn ji bilî min pêlît û kinêsa wî ji xwe re dikin dost û alîkar? Hal ew e ku ew dijminên we ne. Ji bo wan zaliman ev çi pîs bedel e, bedêl e ku Xwedê bihêlin û Îblîs ji xwe re bikin dost û alîkar. Erê, ji bo zaliman ev çi pîs bedêl e, yanî ev berdêliyeke pîs e. Ku ew berdêlî çi ye? Ku Xwedê bihêlin Û Îblîs ji xwe re bikine dost û alîkar. Ma ev ne bedêleke pîs e. Ê? Erê. Kî dî bixwînê? Tamam. Min ev Îblîs û kînêsa wî. Min ew. Min ew, yanî Îblîs û kînêsa wî, nekirine şahid li ser çêkirina erd û asîmanan û min ew nekirine şahid li ser afirandina wan bi xwe jî. Ez ne ew im ku ji rê derketiyan ji xwe re bikim alîkar. Ez ne ew im ku ji rê derketiyan ji xwe re bikim alîkar. Yanî vayê ji rê derketî ez ê ji xwe re nakim alîkar. Wê rojê Xwedê ji Wê rojê Xwedê ji muşrikan re dibêje, Gazî wan hevpişkan bikin, ew ên ku ew ev ji min re dikirin heval û şirîk. Ew ji gazî wan dikin lê berê bersiva wan nadin. Me nava me nav newaleke me newaleke xeternak ku dojeha xistiye navberê pût û peresteyên wan. Kam dîsa vê ok bikin. Dibê wê rojê Xwedê ji muşrikan re dibêje, Gazî wan hevpişkan bikin, hevpişk yanî şirîk, ew ên ku we ew ji min re dikirin heval û şerîk, ew jî gazî wan dikin, lê belê bersiva wan nadin, yanî cewaba wan nadin. Me newaleke xeternak. Yanî niwaleka bi tehlûke ku dojeha yanî ku cehneme ya, xistiye navbera pût û perestiyê wan ê ku ji pûta re îbadet dikin. Erê. Gunehkaran agir dît, vêca wan yeqîn kir ku ew ê ew ê bikevin û tê de tu çare nedîtin ku wan jê bide paş, yanî tu çare nedîtin ku ji wî agirê cehenemê xilas bibin. Erê. Gunehkara agir dît, vêca wan yeqîn kir ku ew ê bikevin û tu çare nedîtin ku wan jê bide paş. Tamam. Gelo îro înterneta me zeîf e bi rastî. Hevalê me ê gul me temaşe dikin Selam kirina min jî ji wan re dibêjin aleykum selam. Xwedê ji wan razî bê, Xwedê xêra we qebûl bike. Bele. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvara we bi xweşî derbas bibe bi xatirê we Xwedê xêra we mezin bike. Wa axiru da'wana enil elhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê.